Konferansa Netewî ya Kurdî li Rojavayê Kurdistanê niha di rojeva her Kurdekî de ye. Yanî tu kîjan Kurdî bilivînî dipirse ka wê kengî kongre yan jî konferansa netewî çêbibe. Ez hinekî bi pey ketim bi rastî min xwest bizanibim ev konferans çima çênabe? Yanî astengî çi ne, pirsgirêk çi ne? Min hinek zanyarî bi dest xwe ve anîn bê çima çênebû, çima bi dereng ket. Niha nebêjim baştir e ji bo ku siba partiyên siyasî nebêjin dil bixwîn te çima ev tişt eşkere kirin, bira wana bêjin çima bi derengî. Hez dikin zû konferans çêbibe, partiyên Kurdî nêzikî hev bibin, li hev werin, helwesta xwe bikin yek, şandeke yekgirtî ya Kurdî ava bikin, ew şand biçe li gel hikûmeta Sûriyê dest bi danûstandinan bike. Di dilê her Kurdekî de ev daxwaz heye bi rastî. Li gor min dît wê 300 endam di konferansê yan jî kongreyê de beşdar bibin. Baş e. Çawa wê were parvekirin? 130 endam ji partiyên Yekîtiya Niştimanî ya Kurdî, PYNK û PYD hemû di nava wê partî de ne, hinek partiyên din jî hene. 130 endam jî ji partiyên di navbera Encûmena Kurdî ENKS'ê de ne. 40 endam ji kesayetiyên serbixwe ne. Yanî li gor vê deqeyê parvekirina delegeyan endaman bi vî awahî ye. Îhtîmaleke mezin heye kengî çê bibe, îhtîmaleke mezin heye ne sedî sed e, 26ê vê mehê îro 20 e yanî îhtîmaleke mezin heye hefteya li pêşiya me konferans çê bibe lê di derbarê roja sazkirina wê konferansê de heta niha tu biryareke fermî ji tu aliyekî derneketiye. Konferansa Neteweyî ya Aliyên Siyasî yên Rojavayê Kurdistanê bûye rojev û cihê gotûbêjên cor bi cor li ser asta siyasetmedar, rewşenbîr û kesayetiyên serbixwe. Di demekê de ku hemû alî tekeziyê li ser girîngiya wê konferansê dikin, lê hêj derengketina wê cihê pirsê ye. Serkirdeyê partiyeke endam di konferansê de ji Tora Medyayê ya Rûdawê re behsa vê mijarê dike. Derengxistina vî kongrî, konferansî, karibê ji cê mixabûnê bû. Di demekê de di ragihandinê de hat xuyanîkirin ku wê hîjdê mehê li dar keve û cê şahiyê bû, cê şanaziyê bû li cem miletê me. Lê ji ber hinek karê teknîkî dikaribê ji ev kongir paş ket. Ji bo wilo baweriya me de Ev kongir bê guman kesê ku kar û xebat ser kirin bi îradak cidî ku ev kongiraya her serî. Ji bo wilo jî li gor agahiya gerek 26 ê mehê be ev konferans. Li gorî zanyariyên taybet bi Rûdawê, 300 endam wê li konferansê beşdar bibin. 130 endam ji partiyên Yekîtiya Niştimanî ya Kurdî PYNK û hevalbendên wan. 130 endam ji partiyên ENKS'ê. 40 endam ji kesayetiyên serbixwe. Tevî zanyariyên Rûdawê ku her partiyek wê du nûnerên xwe ji bo konferansê destnîşan bike, lê Serokê Partiya Liberal a Kurdî li Sûriyê Ferhad Têlo ji Rûdawê re ragihand ku taya beşdarbûna her partiyeke PYNK'ê di konferansê de dê sê endam bin. Kota partiya partiyê siyasî yê YNK'ê ji xwe wê sê delega, sê endama wê amade bibin. Wekî din kesê serbixwe, kesê rewşenbîr ê rîsipî, kesê xuyanî ku xwedî kar û xebat in nav milet de, ew komîtakeyê ya ê serbixwe ew ê wana destnîşan bikin. Ji ber vê yekê em karin bêjin ku di 26ê mehê de carek din dereng nekeve ku em karibin şahîkê têxin nava miletê me de ku em karibin rehetîkê di nava cada Kurdî de çêkin. Dora 13 xala ewana wê bên îmzekirin û ji xwe komîte a şandeyê ji bo Şamê ew wê cuda be wê dorekê destnîşan bibe komîte ew ne karê kongir e. Li gorî zanyariyên Rûdawê biryar bû roja Înê 18 Nîsana 2025 an konfrans li bajarê Qamişlo hatiba lidarxistin. Lê roja Çarşemê demjimêr şeşê êvarê Komîteya Amadekar a Konfransê civiya û bi sedema nakokiyan li ser hin hûrgiliyên girêdayê konfransê biryara paşxistina wê hate dan. Li wê gorê jî 26 ê vê meha Nîsanê ji bo lidarxistina konferansê hatiye destnîşankirin, lê biryara fermî hêj nehatiye dan. Xalid Cemîl Mihemed, Rûdaw.